Çend helbestên Îmam Husên aleyhîsselamê. Helbesta wî ya di hevdîtina wî ya bi helbestvan Ferezdeq re. Heke dinya xweşik bê hesibandin, mala Xwedê ya sewabê bilindtir û birûmettir e. Heke cendek ji bo mirinê hatibin afirandin, mirina mirovekî ya di riya Xwedê de çêtir e. Heke debar tiştekî di berê de pîvandî bin, hindike keft û lefta mirovî ya li pey rizqî baştir e. Heke berhevkirina mêl ji bo terkandinê be, wisan e mirov çima di vî mîrateyî de çikûsiyê dike? Di şeva dehama meha Miherremê ango Aşûrayê de. Hey demê xwelî li serê te hevalî be. Çend sibeh û êvar bi ser te re derbas bûn. Çend yar û xwezgînên te mirîtî çûn. Heçî ku dem e tu carî bi berdêlan razî nabe. Lewre hemû kar û bar vedigerin vîna Xwedê û hemû giyanewer di heman qonaxê re dibihirin. Di erîşên roja Eşûreyê de. Mirin ji siwarbûna şermê çêtir e û şerm çêtir e ji ketina êgir. Dema êrîşî baskê çepê yê artêşa Umer bîn Seedî kiriye. Ez Husênê kurê Elîyî me. Min sond xwariye ku nefizirim. Lewra koma malbavana xwe diperêzim. Lewra li ser dînê pêxemberî dimeşim. Di pêvajoya cengê de. Ez kurê Eliyê Xêrê me, ji malbata Haşimiyan. Heke xwe bipesinînim jî têra min dike ev pesnahan. Kalkê min pêxemberê Xwedê ye, herî camêrê ku bi rê ve çûye. Em fanûsa Xwedê ne, a ku di nav xelkê de diçirise. Û diya min a Fatime jî ji silalaya Ehmed e. Apekî min î Cafer heye. Wekî xwedanê du baskan tê naskirin. Di nava me de pirtûka Xwedê bi rastiyê hate xwarê. Di navbera me de qala rasteriyê, wehyê û xêrê tê kirin. Malkek ku piştî wî hatiye hûnandin lê belê li ser navê wî hatiye gotin. Heke dînê Mihemedî bêyî mirina min rasterê nabe, gelî şûran serê min biçinin.